لهرما فراتê cara yekeya qehremaniya lîstika Taekwondo bi beşdarbûna 4 tîmên hilbijartî li yarîgeha Desteya Werzîşê tê lidarxistin. Tîmên beşdar ew in: Tîma Kobanê, Nadî Ciwanên Minbicê, Nujûm Minbic û Ciwanên Sirrînê. Ew yek jî li gor rahînerên vê lîstikê. Got arman jê ew e da got ev cureya werzîşê di nav xelkê deverê da were belavkirin. Em ji min bi cêhatina da ku em beşdarî vê qehremaniyê bibin. Qehremaniya Kobanî ya yekemîn. Ev bû di meh em xwe di Taekwondo da perwerde dikin û em vê lîstikê pir hez dikin û înşallah em ê serkevin. Endamê Yeketiya Werzîşê li Herêma Firatê Mihemed Ebdî dibêje, got Yeketiya Werzîşê hewl dide got sporê li Herêmê pêş bixe. Ji ber vê yekê dê di demên pêş de heft cihên sporê li Kobanî perwerde bê dayîn. Herwiha daxuyakirin got şert û mercên wê ew in: got tenê zarokên 10 salî ta 17 salî tên qebûlkirin. اعماري خوشي 10 سالي حياني 17 سالي تيرانا في بتوليدا في بتوليدا هدفي ماجي ان الكوباني يجي به برغم زمان الكوباني خانجي فوتبول وكرة القدم كرة الطايرة جي بدرتنا يعني ام بهيفينا يعني دامي بيش دا نوادي مي كوباني جي حفت نادي كوباني شيبنا او ناجي داس بيلعب بكن وبوليس كوجي شهر بالكوباني يعني Di demên dawî da Desteya Werzîşê û Yeketiya Werzîşê li Herêma Kobanî hewl didin got sporê li deverê pêş bixin. Ji ber wê yekê lîstikên bi tek pêş dixin û dikin şert ji bo avakirin û tomarkirina klûban û tîman. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.